دربدرên Efrînê tevî astengî û rêgiriyên pêdê biryara vegerê li ser mal û milkên xwe dane û taniha bi sedan malbat vegeriyane li ser navçe û gundên xwe. Berî cejna Qurbanê ve û taniha derbiderên Efrînê yên li kampên Şehbayê dimînin, her wiha penaberên Efrînê yên li Lubnanê dimînin, dest bi vegerê li ser mal û milkên xwe kirine. Di vê derbarê de rojnamevan Mustafa Qadî ji bo Rêvaz News ragihand ku 20 malbat ji Lubnanê û Helebê û Şehbayê vegeriyane li ser mal û milkên xwe û taniha hejmara malbatên vegeriyane li ser mal û milkên xwe 705 malbatî derbas kiriye. Serbar kir ku 14 malbat vegeriyane gundê Şîxorzê li navçeya Bilbilê û 4 ji wan malbatan mal û milkên xwe vegerandine û 10 malbatên din 10 roj dane Erebên di malên wan de dimînin da ku derkevin. Qadî got jî ku gundê Şîxorzê ev 3 sal bûn kes nedikarî derbasî gund bibe ji ber ku qedexe bû û şerê herî giran li wî gundî bû. Piştî êrişa Tirkiye li ser bajarê Efrînê bi dehê hezaran ji xelkên Efrînê koçber bûn. Hejmarek ji wan derbiderî kampên Şehbayê bûn. Ji wê demê ve û taniha di jiyaneke pir xirab de dijîn ku wekû hemû deverên dibin kontrola pêdê de, proseya revandina zarokan ji bo leşkeriya neçar berdewam e. Her wiha ew derbider ji alê pêdê ve hatine dorpêçkirin û mayîn li derdora kampên Şehbayê çandine. Her dem pêdê rêgirî û astangiyan ji wan re durust dike da ku nevegerin li ser mal û milkên xwe lê derbiderên Efrînê biryara vegerê dane. Şirovekarên siyasî û çalekvanên Kurd dibêjin ku vegera derbider û penaberên Efrînê li ser gund û navçeyên xwe rê li ber planên guhertina demografiya deverê digire.